Dergehê Amêdiyê ne tenê dergehekê berî ye, belkû demekî de gelek caran bi rûyê şerî hatiye girtin. Ev dergehe sinûrê cudakirina serbaxo radestbûna bajêrekê dîrokî bû. Evrûke jî ev dergehe wek nîşana şik û mêjûya pir ji dastan li devera Behdînan rawistaye. Dergehê Behdînan, dergehê Mîsal an dergehê Sibney yek cihê şînorî di giringê devera Amêdiyê û dikevin do kelha Amêdiyê Hodnûçûn rêka du dergah hebûye. Yekî digotê dergehê Behdînan dikete layê Rojavayê, yekî jî digotê dergehê Zêbarê dikete layê Rojhelatê. Xelk bi rêka vî dergehî Hodnûçûn bo nava bajarî dad kir. Ev dergeh hatiye avakirin bo meremê serbazî ku bergiriyê ji kelha Amêdiyê biketin. Mêjûya dirustkirina vî dergehî dizivirîtin bo serdemê Firsiya. Belge jî ew in ku ev rêka em lê rêka derecikê dergehî kevintirîn rêke li hemî Iraqê bi ser şêwazê Nîzamê Firsî hatiye dirustkirin û belgeyê dîtir jî ew e ku sê menhûte yan jî nexşeber me li ser rêka dergehê hene ew jî belge ne bû dizivirîtin bû serdemê dewleta Firsî ku 200 sala pêş zayîne yanî berî 2200 sala teqrîben. Dema tu pêngava bûjê hildiçî, êkser hest bi pêhna mêjûyeka zengîn dikey. Di sîstemê serbazî û kargêriya kevin de kontrolkirina dergehê Amêdiyê bi wata kontrolkirina tevaya cografya devera Behdînan bû. Avayê dergehê wekû kelheka serbazî bûye ku bergiriyê ji bajarê biketin. Dî fon belgê teyîn û nivîsîne ser dergehê hebûne ku zivirîtin ser wextê Bedreddînî Lu'lu yan Imadeddînî Zegî fetra wî 537 hîcrî ku dibîte 1142 yê mîladî di wî demî de Amêdiyê standiye û cara ku dî dergeh nîjen kiriye ve û gelek wêne û nîgorêt balkêş ser dergehî hene jî ser nexş efrîzê dergehî ji wan jî meselen çavê rojê dikevin di welatê Mîzopotamya hêmayê sirûştî hatine parastin. Yek ji wana jî meselen çavê rojê ku girîngiyeke mezin tebû jiyana mirovî de tu heta nûke jî di wî serdemî de ku mirovî di wî serdemî de Hewl daye parastina vê vî hêmayê sirûştî biketin. Her wesa di dewrûberêtî bînî wênê du moran e wekû heleqe xwe ew dikî her rexekî bergirî şovê rojê kiriye. Her wesa di bînî wênê du serbozan e li her du layê rastê û çepê ku şerî li gel Bolandeyekê xirafî diketin ku wê temsîlê quwet û hêzê diketin. Ev zahîre jî dikevin dor Mîzopotamya, hebû welatê Mîzopotamya. Piştî hatiye nîjenkirin dergeh ev xwe tebîetekê gelekê can e. Manzarekê balkêş e. Xelk geştyar gelek seredana vî dergehê dikin. Ji derveyî Iraqê û navxweyê Iraqê û herêmê gelek rojane hema çine bî sed du sed nefer tên seredana dergehê dikin. Ve cihê doxê ye gelek geştor tên ostê wan ê roşenbîriyê bilind nîne têne ve nivîsîn û ser dikin. Rastî hinê hawrê pêyan gotim ke wa şwênê wa heye mêjûyî le pişta û zor mêjûş heye ke xudî xoman li bîrman çoto û neman bîniyo. Zor zorbaya xelk yanî destê dûr derwanê yanî li Ewropa li Amerîka mêjûwekey zor dûr debînin. Belam stêr nakin lay xۆیان زۆر مێژوو هەیە لە بیریان چۆتەوە کەس نازانی ئایا ئەو مێژوو ئێرە بیزەبت چەند سیکرێتی هەیە یانیش چەند شتی شاراوە هەیە کە کەس نازانێ هەر ئی خۆشمانە و لێی شارەزانین. مەسەن رەخێت عەرەب و رەخێت ترکی هەمی تێن سەردەن ئۆمیدێ کو جێ جێ چمکی جهێت شینوەلیت گەلەکێت باشێت لێ هەین و بتایبەتی ل ئۆمیدیێ مە دەرگەهێ ئۆمیدیێ هەی ئەگ بێژن دەرگەهێ روژهەلات و دەرگەهێ روژئاڤا زین تشتێکی گەل هەستەکی گەلەکی خوش ئێگش دەرڤەی وەڵاتی بێت بێت ئەز هاتمە وەڵاتە تەش بەر ڤی جهێت شینوەری. Ev dergeha stratîciye ne tenê paytextê Mîrgeha Behdînan bû, belku birbira hêrişên derekî navendeka serekiya komkirina bacan û aboriya deverê bû ku hêşta jî remza serwerî û şînewarên giringên Kurdistanê ye. Rêjîn Ehmed, Dengê Emrîka, Amêdiyê.